Çarkirina ku gencên Êzidî ku tevlî refê we bibin û hinek mijarên din jî biriya mêvanê xwe Behcet Beşîr nûnerê Partiya Demokrata Kurdistan Sûrî El Partî mêvanê me ye li stûdyo kak Behcet xêr hatî bi stûdyo Arkê. Spas. Destpêkê de we çawa helwesta PYD derbarê vê yekê de xwend ku nahêle xwenîşandan li Rojavayê Kurdistanê bi dar xistin ji bo piştgiriya Şingalê yan em bêjin Pêşmerga û bi taybetî aliyekî din jî Kurdên Êzidî neçar dike wekî nûçe me jî hat xuyakirin ku tevlî refê wan bibin. Belê. Wellahî mixabin dîsa em dibêjin û mixabin biraderanê me yê PYD yanî ev ne cara ewil e ev tasrefatên dikin derheqê rêgirtin li pêşiya kar û çalakiyên partiyên Encûmena Niştimanî Kurdî yan hindek çalakvanên dî jî bi rastî cihê şermezariyê û cihê rexnê ye û her nayê fêmkirin jî bi rastî çima wek ewe jî amaje pê kir çima Yanî layengirê Hizba Be'es a herifî a nemayî a wê rejîma diktator jê re mesmûh e ku çalakiya xwe pêşandan bike an jî kes nêdî heta meseleya çekdarî jî çekdarî ji Mihemed Faris re ji filan re ji Cihat Nêdî re ji Mexmûriya re mesmûh e heta ji Perwînê re wek Encumena Kurdî nabe. Bi rastî nayê qebûlkirin êdî. Em wek şeraketek heqîqî em me dixwest bara bikin di bin çarçoveya desta bilind de. Em wek Encumena Niştimanî Kurdî partî nê resene bi rastî. Ew rejêma Be'es nikarî rêgirî û karê me qedexe bike. Fe ev biraderan divê xwe muracee kin, tiştin dikin tiştek baş îcabî li cihekî lê asayîşek wa, dezgehek wa êdî tê teserufatin ne mesûl. Û dûr ji exlaqiyatê siyasî û hem ê kurdewarî re bi rastî. Mebest ji vê yekê çi hege em li ser rawestin? PYD dixwaze çi bêje Partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Belê ew eqlî nayê qebûlkirin ji wan re. Bi rastî çi bêje kesî nikarî me tune ke. Em zeîf in li cihekê, em lawaz in, em ji wan xurttir in, ew ji me xurttir in. Meselê pêgeha cemawerî de ne wextê hizbayetî ye. Me Teva me hizbayetî kiriye 40 50 sal îro roja kurdayetî divê em tev kurdayetî bikin. Em tev jî bikin wê qenaetê ev êrişin dibin ne Şingalek tenê, ne Hewlêrek tenê, ne Kobanî ku Heseke ku Efrînek tenê mustehdefe hemû parçeyê Kurdistanê pê mustehedef in. Roja azadiya Kurdistanê ew xewna me îro cîbecî dibê nîzik dibê ew xewn dijminê me, neyarê me, nehezê me zor li hemû cî destê xwe dirêj dikin. Divê em bi hevdû re yek dest bi yek helwêstî Nav mala kurdî de hêzên siyasî kurdî divê bikin vê qenaetê em tev hevdu re yala em karin bergirî ber miletê xwe de bikin. Divê em tev qenaeta me wa bê bi yekîtiya me em karin va dijmina bişkênin divê keş me jî xurûr van çênebê. Divê bi PKK re PYD re yanî PYD re YPG re xurûr jî çênebê. Çend çekdarê wa hebin vice siltek hinek tedabîrê istisnayî rê li ber me bigirin bi rastî xelat in û ji wan re nayê qebûlkirin jî. Belê yanî ew dibêjin PYD astanga çêdike nahêle hûn kar bikin. Mebesta te vê yeke. Yanî heger kar derfet hebe li Rojavayê Kurdistanê hûn ê çi karî bikin bi taybetî ji van koçber re? Yanî tiştek heye ku hûn li ser erdê jî kar bikin ji bo van penaberan yan tu çi dibêje ser vê yekê? Belê em wek partiyên resen in, kevn rêxistin û cemawerê me li her gundekî, li her bajarekî hene li hemû cî. Di wextê rojê tengayî de yanî nimûne hene wextê Kurdê Bakur ew Hêzên ewil ê pkk wextê koçber bûn bazên bi serokata. Pkk bêje ez aliyê te vegerim. Eynî di vê qonaxê de çi tê xwestin? Vê bi taybetî heger em em temaşe bikin êrîşên DAIŞ li ser deverên Kurdî çi li Rojava yan li Başûrê Kurdistanê. Di vê qonaxa hestiyar de ji Kurdan çi tê xwestin? Belê. Wellahî ez bêjim yanî timî carê Kurd ser hev bûn yek dest û yek helwêst bûn lê belê zirûfên mewdûî dewrûberê wa ne alîkar bûn zirûfên herêmî an ê nav dewletê. Îro bi eksê wê hatiye. Îro zirûfên dewletê ev dewletên mezin ve bînin em bawer nakin wek xewneke ku balafirên wan tên yarmetiyên leşkerî jî û ê ê mirovayî jî tên ji vê herêmê dibêjin ev herêm ev Hewlêr xetek sor e. Ew alîkar bi me re, em ne alîkar bi hev re mixabin em hêzên Kurdî. Yanî tiştê dibî îro tiştek îlana nefîrul'am e. Wek me gotî ne parçek û ne bajarek, fîetek tenê ji me mustehedif in, hemû Kurd mustehedif in jî. Lê belê yanî roja azadiyê wek me gotî nêzîk bi. Tenê yek tişt tenê ji me tê xwestin em yekrêziya xwe zêdetir bikin, em dûr ji hizbayetiya teng di çi part yanî di çi parçê de bê an di çi mewqeyê karê divê karek siyasî be an çekdarî bê kî bike divê em kurdayetî bikin bi rastî taxê bê tiştê dî jî wek mixabin min got di hala bûyî niha li Herêma Kurdistanê em dibêjin yanî. Hêzên çekdar ê hemû parça zêdeyî parçekî jî beşdar bûn, herekî ji aliyê xwe ne berê bekî ne tenê pêşmerge tenê her kesî li mala xwe jî li her bajarekî Herêma Kurdistanê jî bû pêşmergek û ji wan jî gerîlayên PKK jî an an şervanên YPGê bi rastî hinek ji wan ciha qehremanî kir lê berê teserufatên selbî ê Dezgehek wiha rakandinê berfînek derkeve li cihekî teşwîş û teşkîk vê pêşmergê yanî dîrokek wiha pîroz heye di wijdana miletê Kurd de maqûl nîye. Ew kê yanî îzdîwacîk heye bi rastî em em fêm bikin ji biraderanê xwe yê PYDê du ew in yek xwîna xwe dirijênê bê beramber duê şingalê cihek dî li gor karîna xwe bê kesek ji wan bixwazê û cihek dî jî Dezgehek ragihandê an esayîşek cihek dî rê digirê li pêşiya çalakiyek biçûk arîkarîkî piştevanîkî bi va xelkê Şingalê ve yanî eva hinê divê em tev jî ser bisekinin ew jî rexnekî muraceekî ji xwe re bikin ew bin an xeyrî wa jî bê kî ji me hizbatiya teng bikê ne wextê wê ye îro jî cihê dilxweşiyê wek me gotî û ew xewna Kurda berê me dilê xwe bi xwe çodan û ti dostê me nîn ji xêra çiyayê me Îro jî dewletê mezin dibêje em hene, em jî dostê we ne. Belkî dostaniyek berjewendî meslehê ye jî bes her wiha di roja îro de tetabiqe dikeve mabênî berjewendî me û ev dewletên mezin cihê dilxweşkirinê ye jî a dî jî cihê tişta pîroz bû bi rastî qehremaniya xelkê me kirî û cenabê serok Mesûd Barzanî bi xwe bi binemala xwe kesê xwe nêzîk serkirdayetê xwe ve Di cebhên şer de bûn, manewiyatê xelkê bilind kirin. Em jî dibêjin wek Kurd ê penaberê me li vê derê li Herêma Kurdistanê ku zêdetirî 300,000 kes in. Em dibêjin du tişta yek, em ji birayê xwe yê Êzîdî re dibêjin hûn ne 300,000 in tenê ne. Ew belkî 40 milyon Kurd tev were a du jî wek em li vê derê penaberê 300,000 kes li Herêma Kurdistanê jî bi rastî em jî dibêjin bê muzawede bê wek erkek neteweyî bê xwestin. Em 300,000 pêşmerge belkû 300,000 fîdaî hene li vê herêmê dîfa ber hemû Kurdistan yek e çi Hewlêr bê çi Şingal bê çi Qamişlo Kobanî û Hesekê û Mahabad bê. Gelekî spas bo Behcet Beşîr ji nûnerê Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya El Partî ti mêvanê me bû. Gelek spas. Spas ji we re jî.